کۆمەلەیە ڕۆژنامەوانان دژلە و فراتێ دەفەکێ نەرازیبوون نیشانی جەزایên حەبسەیە 6 ساڵ و 3 مەهان لە هەفت ڕۆژنامەوانان هاتیە برین داوگوت ڕغمی جەزایان ژی دێ ڕۆژنامەوان حەقیقەتێ بنیفسینن. کۆمەلەیە ڕۆژنامەوانان دژلە و فرات لەسەر حەسابی خۆی مەدیا دیجیتالێکسێ دەربارەی بریارە دادگەها عەدلی یا هەرێما ئەنقەرەیە یا لەسەر دۆسیایە 11 ڕۆژنامەوانان تێدا هات دارەزاندن داخویان یەکدا. دەفەگێ داخویان یاخود دەستنیشان کرد و ئەریکردنا بریارێ خەلکەک ئێریشên ku di dema dawî deldûjî azadiya çapemeniyê û ev tişt got. Çaramîn dadgeha cezayên giran a Qerayê bêdîaya endamtiyarî xistinê 6 sal û 3 meh cezayê hesabê li nûçegihanên Ajansa Mezopotamiya, Dîrên Yûd Sever, Mudûra Nûçeyan a Jinyûsê, Oznur Deger, Şefê Boroya Maayê a Enqereyê, Selman Guzelyoz, Nûçegihanên Maayê Emrullah Acar û Zemo Agozî Gîtsoy, Rojnamevan Hakan Yalçin û Deniz Nazlim bibirîn. Ev ceza ji aliyê 22yemîn daîreya cezayê ya dadgeha herêmiya Enqereyê hat pejirandin. Cezayê rojnamevan bêrîvan Altan, ku di heman dosyayê de ceza lê hatibû birîn jî hat xerakirin. Pejirandina cezayan ya ji aliyê dadgeha îstînafê ve, xelekek êrişên ku di dema dawî deldûjî azadiya çapemeniyê zêde bûne. Çaremîn dadgeha cezayên giran a Enqereyê bê ku delîlek hebe, tenê ji ber xebatên rojnamevaniyê bawayekî hiqûqî li hempîşeyên me ceza birî. Defegê diyar kir ku pejirandina cezayan hem êrişa li ser azadiya çapemeniyê ye û hem jî derbeyek li atmosfêra demokratbûnê ya kol Tirkiye di rojevê de ye û ha domand. Ev biryara ku berova jî rihê pêvajoyê ye, divê ji aliyê hikûmeta AKP ve bêrakirin. Hempîşeyên min ku cezayên wan hatine pejirandin, tevî hemû zextan jî rojnamevaniya xwe didomînin. Ev yek jî ji firseta ku ceza li hempîşeyên me biriye re bûye derdekî mezin. Em van cezayên bêhiqûqî qebûl nakin. Em ê têkoşîna hiqûqî ya hempîşeyên xwe veguhezînin dadgeha jûrtir. Em ê tevî cezayan jî nivîsîna heqîqetan bidomînin.